Piştî barîna baranê û di werzê buharê de xirêz wekû şofan, xurêl, xerdel di nav zeviyên cotyara de şîn dibe. Peywist e were dermankirin. Rewşa seqayê jî divê pêk hatî be û zêdetir ji 24 demjimêra tav li ser zeviya de bibare ta derman rola xwe bistîne. Derman direşînê ji bona ev şofana, kerbeşa, ev pîvar ew li hemû ev ji bona bê kuştin ev erî daye. Em dikujin ji bona dexil çêbê. Wextê mo nereşînê. Salên pêşî de bêhtirî derman bi balefirên çandinê dihatin barandin. Niha bêhtir bi terektora tête reşandin. Ev falê henê gava dişkin her falekî heqê 10,000 wereqe ye. Ev piçkok in yanî tu lê dimeyzênî hecmê wê û sihra wê tu dimeyzênî ne hemberî hev bûne ne ba. Endezyarê çandinê niha nikarin soza karîgeriya dermên bidin cotyar ji ber Wîzareta Çandinê tu rola wê niha tune ye yan bi xwe nîne. Rêya şerîkatê Sînê ne, Tirkî ne, mewadê reqabê ser nîne. Yanî fealiya wa ne ew fealiya welê em dixwazin welakin ev mewcûd e sûkê de. Ev hanê madek şofan ya genim e, litra wî ji du çiwala re ye, xerîbê 5000 tê firotin. Mad şirket Sînî ye, ev çend salan ser dişixulin netacî baş in. Ev jî madek ya şofanê ye 2000 û. Zeviyên cotyarên Kurd parçeyên piçûk in. Ji ber zeviyên wan hatine desteserkirin di bin biryara zinara Erebî de. Û ta wekû niha Erebên Mexmûrî, Mezari'd Dewle, kompaniyên efserên Sûrî keda zeviyên cotyarê Kurd dixwin, hêviya vegera maf û zeviya paş dikeve eger bêhêvî nebe. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.